Ev demeke pirsgirêk û alozî ji aliyê çekdarên PKK'ê ve, grûpên ser wan ve bi taybetî jî her navekî şoreş yanê şoreşgêr, grûpa şoreşgêr bi taybetî ji aliyê PKK'ê ve tên dirûstkirin, bi taybetî jî di nêvbeyna Rojava û Başûrê Kurdistanê de. Yanê girêdayî van reftarên PKK'ê yên herî dawî yê, bi taybetî jî girtina deriyê Pêşabûr, em zêdetir vê mijarê bihesibîn. Leylan Hekarî, endama Komîteya Rêveberiya Federasyona Kurd li Elmanyayê ji bi rêya Skype'ê wê digel me de be. Leylan xan ev demê ya baş, bi taybetî jî ez yanê reftarên pkk û grûpên wan a, yanê bi her navekî bin, nava Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de hemî gava bûyîne pirsgirêk û alozî ji bo her çar parçeyên Kurdistanê. Lê reftarên vê dawiyê êdî hema we kiriye, êdî alîkarî jî ji Başûr neçine Rojavayê Kurdistanê. Xwendina we ji bo van reftarê dawî yên PKK'ê çi ye? Plana wan yan jî ez bijim plana wan dê çi be ji bo î dahatî? Mebesta wan çi ye ji van kara? Êvar baş ke ku ji te roj temaşevanê Kurdistan 24 re. Her bijî. Belê rast e yenî ev ne kiryara xerab a dawî a pêşî ye û ez bi hêvî min ku a dawî bijî. Lê bi rastî ev malwêrandin ev ji dema ku pkk bi navê PYD hatiye Rojavayê Kurdistanê wisa bi serê Kurdê me li wê dekê dikin û bi serê xelkê me di, ciwanê me di. Va planê pîs yanî ecindê wana ne ji bo Kurdayetiyê ne, ecindê wana ê Farsan e, ê Tirkan e, hatine li ser xaka me bi Destê kurdê me bi cî tînin. Mixabin. Ev di kiryara dawî ku ew ciwanên şoreşger anîn ber deriyê Sêmalka û êrîşî pêşmerga kirin, êrîşî ew kesên berpirsên wî derî kirin. Cê gelkî mixabiniyê ye em bi tundî şermizar dikin rastî. Em dijî vî karî ne. Em dizanin ku ew planê wan hene yanî planê wan a ew derî ji ber planê wan ê dijminan e ê xelkê dijî kurdan e wa plana bi cî tînin ew derî wek bêhnvedanekî ji kurdê me yê Rojava re yanî pêwîstiya kurdê Rojava ê Kurdistanê gelekî wî derî heye hem ji bo nexweşiyê hem ji bo serdanê hem ji bo çûn û hatinê yanî ew tenê li ber wan Ber deriyê wana mayî rastî. Çawa sinûrek ji van reftara bê danîn Leyla xan? Meselen ew grûpa bi navê Ciwanên Şoreşgêr yanê per awayekî be dîsa ser pkk û PYD ve ne, ev li ser pkk hesab be. Yanê çawa ji îro pê ve aliyên Kurdistanî çi li Rojava bin çi jî li Başûr bin yan ji li her cihekê dî sinûrek ji van reftara bê danîn. Çunkî weke ya diyar hemî aliyek êdî yek deng e li ser wê yekê ev reftar ziyanê digehîn te Her çar parçeyên Kurdistanê. Sinûrdanan çawa be? Ji xwe evaya yanî evaya tiştekî herî ev gav herî giring e ana. Xelkê me, gelê me yê Kurdistana Rojava wa di ber xwe didin. Em dibînin ku derdikevin cehda kiryarê wa şermezar dikin, dijî wa disekinin. Ji ber berî çendakî zarokên me yanî direvandin. Dayikê zaroka me dîtin ku daketin cehda Doza zarokê xwe yî 13 salî dikirin ê ku PYD wa revandin, ev ciwanên şoreşger wa direvînin û dişînin cenga û çeka dixin destê wa de. Îca gava yanî destpêkê me em dijî wa bûn, me me xayîn dikirin. Dixwestin bi her hawî devê me bigirin û em navêjin wa. Lê wekî ana zelal bû planê wan a yanî rastî kesek nemayê û nizane ku ev PYD û pkk dijî Kurda kar dike. Ti carî tiştek ji Kurdan nekiriye. Yanî Rojavayê Kurdistanê wêrandin. Îca heye em berî her tiştî lêborînê ji ji hikûmeta Kurdistana Başûr ji gelê wê dixwazin ku ev kiryarên xerab yanî bi navê Rojavayê Kurdistanê bi cî tînin. Rastî ew ne rûyê Rojavayê Kurdistanê ne û ne dengê wê ne û ne rengê wê ne. Yanî Kurdistana Rojava her demê ser rêbaza Berzanî nemir bû, ser riya serxwebûnê bû, em tim alîkar bûn. Ev kiryarê dawî ku dikin ne bi navê me dikin, bi darê zorê û zilmê li gelê me dikin. Leyla Xan, ez ez Kur raniya Kurdê. Ez behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Bo nimûne yanê yek ji rêyên çareseriya pirsgirêkan taybetî ji Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilata Sûriyê diyaloga Kurdî-Kurdî. Hema rastaxwe jî ev reftar karîgeriyê li ser diyalogê jî dikin. Tên rawestandin, tên dîrokkirin ku hevpeymaneke weke Amerîka serperiştiya vê diyalogê dike. Boçî heta nûke yanê Amerîka bi xwe jî bêdeng e li beramberî van binpêkirinên pkk ku bi xwe jî layenekê sereke bi taybetî jî diyalogê tê diyarkirin. Yanê ew layenê beramberî ENKSê layenê nizîkî pkk ye. Erê ne rastiya wa çi ye? Rastiya wa wek destek e yanî ji xelkê din re. Dijî Kurdan bi dijî kê bin ew wek însan in xwe firotin û gelê me jî ji xwe re bi kar tînin. Îro Emerîka pera didi wa dirin aliyê Emerîka, Rûsya van wa dike dirin aliyê Rûsya. Mixabin yanî ev tiştekî herî xerab e ku bi serê Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê dianîne. Îca ana ev planên nû dixwazin deriyê aliyê Kurdan bigirin navbera Kurd û Kurda de yanî Rojavayê Kurdistanê û Başûr de bigirin. Derîn hene ê berê ê rejîmê bûn. Dixwazin wa derya ji rejîmê re vekin. Yanî hem ji Farisa re û hem ji rejîmê re vekin. Planê wa gelekî qirêj in ku min got dijî Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê. Te pirsa yanî çi gav hene em dijî vê tiştî bisekinin. Em yanî Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê rastî westiyan e. Tişt destê wan nemayî yanî ev çend sal PYD dua dike tiştek bi wan nehişt. Ciwanê me gişt dan kuştin di şerê ne sûc û ne sebeb tişkî me di nav va şera tune bû ê di penaber kirin ê manin jî bi darê zorê xistin bin destê xwe de û planê xwe bi wa tînin cî kirin. Em em mane neçar yanî em alîkariyê ji her kesî dixwazin ku alî me bikin Kurdê Rojavayê Kurdistanê em ji van kesa ji nav destê va kesê neyar derkevin. Hêviya me heye ku Kurdistana Başûr alî me bike. Encûmena me heye yanî tev ku dixwazin ene kesê jî dûrî Başûrê Kurdistanê bikin. Lê gerek ana em tev yanî her kesê dilxwaz û her kesê dilêşê vê rewşa xerab destê xwe bidin hev û em em rêkê çarakê bibînin ku em ji dest yanî Kurdê me ji destê ba ba PYD û PKK derkevin. Leyla Xan, yanî li dîv axiftina li Başûrê Kurdistanê heye û serkirdeya bi taybetî jî li dîv rênmayên Serok Barzanî ew e, çi ca em destê xwe dirêj nakin ji bo şer, şerekê navxwe yan jî şerekê birakujiyê di nîvbeyna her aliyekê Kurdistanê her çar parçeyan be. Baş e bi dîtina we hîn yanî zêdetir nizîkî Rojavayê Kurdistanê ye. Qutkirina peywendiyan gel aliyên nizîkî pkk rêya çareserî ye yan jî çareseriyeke din ya siyasî, diplomasî heye di rêkê de bê bikaranîn? Demekê nizîk de êdî ev pirsgirêk û alozî bên rawestandin, bên çareserkirin. Xwedê yanî derfet hene negotine ne lê Ji xwe her kes dijî şerê biratiyê ye. Lê gerek yanî mero ne gelekî bi bi hêviyê xwe kar bike. Mero gerekî gerek hinkî realîst be. Yanî destpêka PYD hat Rojavayê Kurdistanê û dengê min dikin gelê Rojavayê Kurdistanê. Got ne gona birane û em dijî şerê biratiyê ne ana rewş nedigiya vê vê rewşê. Yanî bi hezaran ciwanê me hatin kuştin ne sûc û ne sebeb. Dema ku bi şeklekî cedî, bi rengekî cedî wê çaxê rawestiya vana dijî PYD'ê, îro nediketin bin destê PYD'ê û PYD her tişt bi kêfa xwe nedikir. Gerek em yanî her alî Rewşek cedî dijî va va kesa rawestin ji ber tişt nemayî û nekirine yanî tiştê dawî mayî ku ev leşkerê nav xwe bidin destê rejîmê û tiştekî kurdî nemîne ew ji xwe plana wan kir ku tiştekî kurdî tiştek nekev destê kurdê rojava de li rojavayê Kurdistanê. Yanî her bimîne Sûrî û di destê Ereba de û di destê rejîmê de û Kurd jî tev ketin û tev rabûn. Yanî wek got tiştek nekir. Xanim Leylan Xanim Leylan Hekarî endama Komîteya Rêveberiya Federasyona Kurd li Elmanyayê bi rêya Skype'ê ji Elmanyayê digel me de bû. Gelek spas bû.